Wela Kurdistanê rêbare dil di deryayên. Hunermendê ji Rojavayê Kurdistanê Şeyda strana xwe yî nû ya bi navê Gula Kurdistanê kire klîp. Hunermend Şeyda û li gel stafeke ji Rojavayê Kurdistanê û bi sponseriya Tora Medyayê ya Rodawê li bajarê Qamişlo klîpa xwe kişand. Strana me a ku ana min tê dikar dikin Gula Kurdistanê helbest ya mamoste Ferhadê Eçmoyê awaz ê min in. Tomarkirina vê stranê li cem li stûdyo bû birayê Amir ew tomar kir û ji me re dawî kir. Naveroka vê stranê li ser her çar perçeyê Kurdistanê ye. Her perçak û bajarek jî em pesnê wî tê didin û em bi riya stranê re em wan dikin yek. Şeyda di lêdwaneke taybet de ji Rodawê re got ku wî xwest di vê stranê de ser xem û şadî, azar û xweşiya her çar parçeyê Kurdistanê raweste. Strana me a Gula Kurdistanê bi rastî wek single me daxist. Ne di dimnê ti alboma de yî jî. Me dixwest ev rewşa ku her çar parçeyê Kurdistanê tê derbas dibe ku em karibin hinkî li ser rawestin çi ji alî xweşiyê de bi çi ji alî nexweşiyê de bi. Hewlêra hêviyan bizanin piştî min rabûna. Berpirseke Koma Gelawîş ku di vê klîpê de beşdar bû kêfxweşiya xwe anî ziman. Wek komê xwestin alîkar bin pêr tê de temsîl bikin wek ana ka me bibînin demê pêş de. Stranê gelkî xweş e nêzîkî her guhî yanî kî lê guhdarî bike em bêjin qey wê nêzîkî hemi guha bû hemi dila bû em bi hêvî ne milet gi tevayî hijê bike. Qamişloka xemma maye bêla li pey. Strana Şeyda Gula Kurdistanê berî demekê derketibû. Şeyda navê Qamişlo, Amedê, Hewlêr û Mehabadê weke gulê her çar parçeyê Kurdistanê wesif kir ku bêhna kurdîtiyê û evîna Kurdistanê jê difûre. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.